Ehmed Elî şîrovekarê siyasî ji Almanya ji bajarê Dusseldorfê li gel min e. Kak Ehmed dem baş bi xêr hatî. Mijara sereke yanî mijara yekem dixwazim te re gotûbêj bikim. Ev çend demek e her demê tê rojevê ku Tirkiye ji Îtîlafê dixwaze ji Sûriyê ji Tirkiyê derkeve biçe ji xwe re li welatekî din bigere. Îtîlaf her demê vê yekê red dike. Tu çawa dibînî? Silav û rêz ji te re kak Dilbixwîn û ji hemû temaşevanê Rûdaw. Bêguman Tirk pragmatîk in û Erdogan bi taybet yanî dibîne ku kaxeta em bêjin opozisyona Sûrî kaxetek şewitî ye nima bihabûna wê heye ber wê yekê ji xwe dixwaze Ana yanî dest wan biqere û here riya hesanî ya li gor şîretê Pûtîn jê re. Xwe Pûtîn tewazina xwe hevekî winda kiriye û qels bûyî di Sûrî de û ji ber şerê Okrayna û her wiha Erdogan jî Qels û sist û bûye û ev serê sê meha dibêje ez ê êrîşî bakur û rojhilatî Sûriya bikin û mentiqa me yê Kurdistana Sûrî lê nikare dibîne her soz dide û nikare ji ber ku ji vê halê bireve xwe avêtî himbêza Rûsya. Rûsya de wê diyalogê bi nîzam re bike bê ev riya hesanî ye. Aha. Nîzam jî û erhabiyê li cem te divê yanî berde wan ew ê qebûl nake yanî Tirk hîwar bi Tirkiya re heger ew kesê ku li balê mêvan e bi meaş in bi cîn in wana berdewam bike wê piştgirtî. Ê yanî opozîsyon hîna bawer nakin ku Tirkiye wê dej wan bixere ji ber ku li ser meydanê hemû tişt xisirîn. Daxwazeke cidî ya Tirkiyê Kak Ehmed, daxwazeke daxwazeke cidî ya Tirkiyê tu dibêjî çi îtîlafê hatibe kirin, meselen Tirkiyê dizanî ev hinek mesajên pozîtîf erênî dide Sûriyê, belkî nêzîkî hev bibin. Lê îtîlaf wê biçe ku derê yanî çarenivîsa îtîlafê dibe çi? Îtîlaf a baş bê herema Kurda û bê yanî derî veke û bes vî şerî bi îdara û bê û îdara zatî destê xwe vekirî ji wan re ji zû ve. Wê jêr jî baş be û ji îdareyê jî baş e. Baştirî opsyon ji Sûriyê re ev îdare ye. Yanî a a hey baş jê re ku karibe tişta pêk bîne xisûsen sînaryo ka dirbixwîn. Sînaryo ku wiha heye ku mecliseke eskerî des yanî mueqet çêbibe wê nîzam bê veguhestandin. Bine nîzamê Sûrî Beşar el Esed sîwana Îsraîl îro li ser hat hilanîn. Ma sîwana Rûsya jî qels bûye gelekî pişt şerê ew ê. Û Îran jî desta dipelîne ku îtîfaqiya newewî bi Amerîka û bi dewletê Xerbê re emze bike. Hemû dewletê Xerbê jêr bêje qelenek ji qelenê got em te re emze bike serê Beşar Esed. Bîmena ew ê Îran jî sîwana xwe serê lê Beşar namîne. Ber miletê Sûrî bi hêvî bi. Ber Kurd û Kurdistana Sûrî bi hêvî bi ser vê hawî. Em mecliseke eskerî mueqed hazir dibe ji 2019. Aha, aha. Yanî baş e meselen sibe îhtîmaleke mezin e sibê Erdogan û Putin li hev bicivin û meselaya Rojavayê Kurdistanê gotûbêj bikin. Li gor nerîna te dibe ku rêkeftinek eşkere veşartî di navbera Sûrî û Tirkiyê de sibê çêbibe? Bêguman ez bawer im çêbûyî jî dan û sendinê îstixbaratî navbeniya dewleta Tirkî ji bo ji vê werta ku tê de yî Erdogan û dex û fişara em bêjin opozisyona Tirkî li ser ji bo pirsa Sûrî û penaberê ku li balê nêzîkî 4 milyon însanê Sûrî li wir in. Ji bo ku xwe ji vê wertê xilas ke gelek dan û sendina bi nîzam re çêdike û ez bawer im ana est yanî mehwerê estana bi xwe yanî îro wextê ku Tirkiye ne endam di Şanhayî de lê wek mêvan wê here ji bo ku vê lîqayê navbeniya Pûtîn û û Erdogan çêbike. Xisûsen ku Pûtîn rewşekî gelek zehmet de yî di Asya Navîn de, di Qefqaz de îro Hazirbûnek ji şoreşên rengîrengî, sor û pirtiqalî û hemû rengê şoreşa ku dijî Yekîtiya Rûsyayê û dijî siyaseta Pûtîn wê bên çavnîşan. Em ji bîr nekin ku Anton Blinken berî çar meha li Kazaxistan bû û pênc dewletê Asya Wista re civiyan ku em bi we re nin. Û ji ber wilo jî mewqifê her çar pênc dewleta ne Pûtîn re bû di şerê Ukrayna. Hûn vê dizanin baş. Îca Pûtîn di rewşa wî gelek zehmet e, a Erdogan jê zehmettir e. Dixwazin ku piştgirtiya hev bikin û û nîzamê Beşar muhawele bikin ku ruh pêk bînin yê ku karibin bikin pirek Ji bo ku em bêjin Erdogan hinekî rewşa xwe di hundirê Tirkî de baş bike. Baş e, kabûna Kurdan di nava îtîlafê de di haleteke bi vî awayî de dibe çi? Gerek bû yanî ji zû de jî Meclisa me yê niştimanî de jê qeriya be. Ji ber ku bikirina fişarek li ser vê siyaseta Wanî çewt. Him dijî Kurda him dijî Sûriya. Yanî siyaseta wan dijî Sûriya bi ji ber ku biryara Sûriya teslîmî Erdogan kirin. Ji ber wê yekê ez dibêjim ana îtîlaf divê bê ba Kurda. Yanî bê herema me û bê eleqetekî xweş. Wilo jêr baştir e wek varyant, wek îhtîmal. Yana jê yanî ewraqê wê keşif bûn ji Qeter re, ji Siûdiyê re, ji Urdun re, ji hemû dewletê erebî re nima tê qebûlkirin ji ber ku vana Tirkiya fedl kir li ser em bêjin lotka erebî, li ser mala erebî, qerara Sûriya firot. Ev qa yanî bi bi yek gavê vî gunehê xwe kar bişo. Wextê ku bê derîkî nû veke bi Kurda re bi rastî ser esasê îtîraf bi hebûna Kurd û mafê wî. Wek milet li ser dîrok erdê xwe yê dîrokî em ne kêmî ereban in, em berî wan li vî welatî nin. Em wek hev me ti carî şer ser esasê qewmî Kurd û ereban nekirî îro jî Kurd nêmûnak gelek baş ê ji biratiya yan jî ji hev welatiyê hey rast û hev jiyana yanî baş navbeniya Kurd û Ereba de û pêkhatiyên din de. Ahmed Elî, şîrovekarê siyasî ji Almanya ji bajarê Dusseldorfê. Gelekî spas.